باش خندکاری منی هیجا وانا می ایرو وانیا بیرکاری رفا هشت بردوامیا وانیا سێگۆشەیە مجارا دبداوی نکر می جاری بداوی بکن امی درباسی وانیا پیثاگورس ببن پیثاگورس کی بو زانیاره کی فیلسوفه کی یونانی بو gelekî kar kiribû ser sêgoşeyên çîk û nav de ev teoriya Pisagors. Teoriya Pisagors dibe çi? Kam hawr bibin dibe di sêgoşeyê çîk de me sêgoşeyekî çîk xêz bikin. Sêgoşeyê çîk em ê binav bikin A, B, C. Wekam zanin di sêgoşeyê çîk de di kenarên çîk de heye û jen. Jen ew kenarê herî dirêj e. Ez ji vî kenarê dibêjim kenarê A, ez ji vî kenarê dibêjim A, B, ev ji kenarê C. Dibe teoriya me dibe çi? Dibe dama li ser her du kenarên çîk kombûna wana yeksanî dama kenarê jenê. Em bêçi em bêjin A dam komî B dam yeksanî C dam. Kam bên em vana bikin mînak. Mêlêm nerin bê teoriya me çilo dibe. Ez devê la tîpa ez ê çi deynim? Ez ê hejmara deynim. Li vir ez ê bikim 4 santimetr. Li vir ez ê bikim 3 santimetr. Jen 5 santimetr. Vir dam. Vedeki 4 dam dibi çıkıysa kombûna wê komî B dam çıkıysa sisê yeksanî C dam 5 dam. 4 dam 16 komî sisê dam nehe kom yeksanî çıkıysa 5 dam 25. Li vir 16 komî naha 25 yeksanî 25 li vir em dibînin got çi? Dama her du kenarên tîk yekomî hevdû yeksanî dama jenê. Li vir teoriya Pisagoras dibe çi? Dibe rûberê dama li ser jenê çêkirî. Ev dama got li ser jenê çêkirî. Rûberê damê çi qîseyê? Kenar dam yani bêjin C dam. Yeksanî çi? Komkirina her du kenarên tîk dama wana dama li ser çêkiriye wek ana me dîme çi dî? Li vir 5 dam yeksanî kombûna sisê û 4 herek ji wana dam bû. Ana em bên mînakekê li ser bibin. Ev Pisagoras ji bo çi mar lazim e? Ji bo naskirina yan bêjin hesabkirina kenarên ê kêm di sêgoşeya çîk de. Mercê wêna dibe çi bi sêgoşe çîk bi. Em bên mînakekê bibin. Mînak. Sêgoşeyekî ez ê xêz bikim. Ev N, E, F. Dibe em dirêjahiya N, E bibînin. Li vir 8 santimetre, li vir 10 santimetre. Dibe ka em dirêjahiya N, E bibînin. Ev kenar li ceme tineyê. Em dirêjahiyayê nabînin. Em ê bê çi? Em ê bê li gorî li vir sêgoşeyê me çîk e. Em ê bê li gorî Pisagoras li gorî Pisagoras dibe çi? Her du kenarên menî çîk. N, E dam. Komî F, N dam yeksanî dama jenê. F, E dam. Li vir N, E li ceme tineyê em ji xwe em wêna dixwazin. Komî F, N dam çi qîseyî? 8 dam yeksanî F, E dam çi qîseyî? 10 dam. N, E dam komî
8 dam çi dama 8'ayı 6 û 4 li vir kom kirin yeksanî 10 dam çi qeyseyî sadı em ceme bu wek hevkeşeyê nasûne nasıl ceme hey en î em ê li cê wê bihêlin sad 6 û 4 derwer dibin negatif 6 û 4 sad kemî 6 û 4 sî û 6 derkevil ceme en î dam li elbêdekê em en î tenê dixwazin li vir dam e ez ê çi bikim ez ê kokdama her du aliya bibim kokdama en î dam yeksanî kokdama sî û 6 li vir dam kokdamê diri çil cemama en î yeksanî kokdama sî û 6 çi qeyseyê 6 santimetr li vir mînaka me bi dawî bûme en î hesab kir çi qeysê derket 6 santimetr em vegerînin wa çi ji me xwestibû en î ji me xwestibû me golgorî Pîsagoras kombûna damê her du kenarên tîk yeksanî yeksanî dama jenê me li vir derxist 8 dam û 10 dam 6 û 4 û 10 biborîn sadı sad kemî 6 û 4 sî û 6 mir derket kokdama her du aliya me bir en î derketin mir 6 santimetr em bên ana mînakekê dibibin rahînane dibe çi dibe em dirêjehiya kenarên çargoşeya hemkenar bibînin Kamê çargoşeyeke hemkenar xêz bikin ego em zanin eşkêlê wêna her du hevdûrê tîkin û di nêvî re hevqetînin yekî ji wana ji me gotin yek 8 û yek 6 a mezin naxwe pîvana wêna çi ye mê bikin 8 santimetr û a di avaya 6 santimetr A B C D em ê ji xwe navendê jî bikin O li vir çargoşeya hemkenar me goçî me got kenarekî wêna em ê derxin di vî sêgoşeyê handi me got sêgoşe tîk e çil ceme heye em bên sêgoşeyê xwe xêz bikin aynî wî sêgoşeyî tîk bû li vir A B me got mêxalê jî bikin O kenarê A B ji me lazim e lê ana A O em ê ji ku bibînin A O yeksanî çi A O yeksanî sisê çima ji ber got nîvê kenarê A sisê santimetr nîvê kenarê A sî çima ji ber got her du eşkêlê wê de di nêvî re hevqetînin sisê santimetr derket A O li ceme me bêjin O B çima O B çi qeyseyî O B jî yeksanî 4 santimetr çima ji ber got nîvê B D'yê eşkêlê 8 santimetr bû ew jî me got ji ber got her du eşkêlê wê de di nêvî re hevqetînin her du kenar li cem derketin ev sisê û ev 4 ana me bên A B li gorî Pîsagors derxin li gorî Pîsagors dibe çi ez ê vê kenara A B dam yeksanî A O dam komî O B dam A B dam li cem tineyî em bê A O çi qeyseyî sisê dam komî O B çi qeyseyî 4 dam e li vir neh komî 16 ev A B dam çi qeyseyî neh komî 16 20 û 5 A B dam me ana got nû em A B tenê dixwazin ne damê ji ber wilo her du aliya bikin kokdama her du aliya me bibin yeksanî kokdama 25 dibe A B yeksanî 5 santimetr li vir kenar li cem derket A B
5 سانتیمتر نخواه کناری وینا گش 5 سانتیمتر انج بر بو گش 1 سانت لبر ما پیثاگوراس بداوی کرد اما بین آنا چی ببین واجیا پیثاگوراس واجیا پیثاگوراس واجیا وینا دبی چه واجیا وینا دبی چه دبی گو کومبونا دی کناران داما وانا یکسانی داما کناری سیم به ویده که سێگۆشەی me dibe tîk em sêgۆşe em nizan bê çi tîk yan na divê em vê mercî pêk bînin kombûna di kenara yeksanî dama kenarê sêyeme li vir em naz dikin sêgôşe tîkê yan na em bên xêz bikin sêgôşayekî sêgôşe A, B, C. Li sêgôşeyê me ez ê çilo naz bikim sêgôşe tîk yan na. Li vir pîvana wê na 4 e, li vir siseyê, li vir 5 e, giş jî santimetr. Em ê bên kombûna her du kenarên ê herî biçûk li vê de ev kenarê herî mezin e divê kenarên mezin yeksanî kombûna her du kenarên dibe kenarên mezin çi ye A, C, dam yeksanî çi ye 5 santî biborîn 5 dam 25 kenarên di çi ye A, B dam komî B, C dam yeksanî çi ye A, B çi qeyse ye 4 dam komî BC sisê dam 16 komî niha yeksanî 16 û neh 25 li vir em dibînin encama her dua wek heve ez ê bê çi ez ê bê A C dam yeksanî A B dam komî BC dam li vê dekî mercê me pêk hat naxwe sêgôşeya me tîk e di çi di dibî di ji ber ku kenarê herî dirêj jene beramberî qiraça ya goşeya tîk e em bên li vê dekê giyan vajiya pîsagoras dibê çi komkirina dirêjahîn du kenarên sêgôşe de komkirina dama dirêjahiyên du kenarên sêgôşe de yeksanî dama kenarê sêyê me sêgôşe li vir dibe tîk û jena wê na çi ye ew kenarê sêyê me ana me bên mînakekê dibibin mînak Vêm sêgôşe xêz bikin A, B, C li vê de A, B 7 B, C 5 A, C 8 dibe kanî tekez bikin got ev sêgôşe tîk e yan na em ê çilo tekez bikin li gorî vajiya pîsagoras dibe çi dibe gi kenarê ê dirêj yeksanî kombûna her du dibe li vê dekê sêgôşe dibe tîk em bêjin A, C kenarê me dirêj dama wê na yeksanî 8 dam 8 dam çi qeyse ye 6 û 4 kenarê min din çi ye A, B dam komî B, C dam kombûna A, B dam çi qeyse A, B dam 7 dam e B, C dam çi qeyse ye 5 dam 7 dam 40 û nehe komî 25 kombûna her du li vê dekê encama me çi ye 7 û 4 elê narim got kenarê A, C çimur derket 6 û 4 û her du kenarên de 7 û 4 her du ne yeksanin li vê dekê pîsagoras pêk nehat em bêjin kenarê me
نتیکه ببورین سێگۆشەی ئێمە نەتیکە چما ji ber got her du neyeksanî hevderketin em ê vê çi a sî dam neyeksanî a bî dam komî bî sî dam li bêdekê dema got her du neyeksanî hebin sêgoşe netîke الفيدكي وانا يا مبداوي بو توريا بيثاغوراس وفاجيا بيثاغوراس ما خلص كر از هيبي كيف خوشي بمينن حياه وانا ياك دن